Kurdistanek serbixwe û ji bo miletê Kurd ku ez jî şehîd bikevim û 50 xortê me hebê şehîd bikevê ez ê bikim qurban ji bo xatirê bihiştekî axa Kurdistanê. Roja ku deriyê birîna li min vebû, min gul da alîkê, min dil da alîkê. Kenê ku xwe ji ber rondika veşartibû, wê jî xwe da alîkê. Derdê min ma ew êvar. Çi êş bû, çi êvar bû. Hîna şeva çavê xwe rojê venekiribû. Hîna wê kevok li hêlînê xwe vegeriyana û wext hebû ku zarok bilîzin. Hîna kolan şiyar bûn û deriyê her taxekî li wî bajarî vekirî bû. Li bende civatê bû, wê çi civat ba? Tenê ew êvar bû ku ezmaneke sayê dixweste xwe stêrka tije bike û hêviyên serxet û binxetê bi hev girêde li sînora nepirse. Hayê rû li kenî ji çava tune bû ku wê di nava rondika de bifatise. Hayê piştê ji xincera tune bû. Rondikê ku di çavê Qamişlo de kom bûn, li ser ruhê Nisêbînê herikîn, ken winda bû û ew êvar bû, ma çi êvar bû? Dil şa nebû ku Mezlûm û Mihemedan bigirin hundirê xwe. Straneke di cihê xwe de dicemidî, li dengekî digeriya bi hawara hilêriyê ve biçe û li ber dilê wê bide, wê haş bike. Ew êvar bû. Hilêriya xopan xwe ji mazûvana amade nekiribû ku wê bajar bi ser wê de biqulipin û pirsa bavê Mistefa û Sebriyan jê re bikin û jê re bêjin, Rêwiyê çiyayê Omeriya kanî? Emanetê ku te spartibû xwe bi ku de çû? Ma çavê te li bêbext û xayîna venekirîbû? Te nizanîbû di vê dinyayê de gur bi kirasê berxika digerin? Û tu pişk bi baskên pirpirîka difirin. Ya ku ji ezmanê te dibarî agir bû, ne baran bû. Ê ku çûn, mezlûm bû, Mihemed bû, apê Ûsif bû û ew êvar bû. Ew êvar bû, ezman ji xwe şerm kir. Çîrok di nêvî de ma û çiya bi ser rojava de ponijî û Qamişlo rahiştibû birînê xwe. Û li felekê dinerî û got, Xwezî sike birikba ma, ji bo bi çûna te neêşiyaba ma apê Ûsif. Ez nedikarim zeman bi şûn de vegerînim ku ez vê êvarê ji nava êvara rakim. Nedikarim bi te re werim. Tenê tu ne şehîdê îro ye. Sûnda ku neviyê te xwaribûn di wê mehraba tu tê de. Nûredîn û Îsa bûn, serbend û rîhan bûn. Kêm wekî te bûbûn ap. Kêm wekî te bûbûn ap û birazî di rêka apa de feda bûn. Apê dara û barana sedsal ne her car yekî wekî te ku şoreşgera ra bav be di zika de diwelidînî û navê pêxembera lê dikî. Erê di vê dinyayê de Yûsif pir in, lê kêm wekî te Yûsif in. Û gotinê wa li ser stûkurê xêrnexwaza şûr in. Wêrektiya ku xwe te kom dikir bûbû nîşanek ku her kes bêje Yûsifê gundê Çalê ji min e. Ew êvar bû di wê kêliyê li wî cî û li wê taxê. Her kesî bi navê te sûn xwar û gotin em ê dismala te li serê xwe girê nedin û qehwa te yî ku li ser ocaxê sar bûbû em ê nekelînin heta ku em bêbextiya vê dinyayê nehetikînin hedana me nayê. Civata ku te mezin kiribû wê biçûk nebe apê Ûsif nixuriyê Qamişlo. Ew êvar bû ji xwe wê hesreta dilê min bimîne ew êvar.